Bi navê Xwedê mezinê dilovan, 27 meha du 2024 aqarê bajêrkê Çelê hindav gundê Biyadirê. Serhatiyek li ser helalxûriyê û mirovê emîn û yê bi emanet. Mêrek û jinek hebûn gelek û gelek feqîr bûn, halê wa gelekê nexweş bû, gehişt bû wê radey ku êdî nedişiyan pariyê nanî yê rojane bi xwe peyda ken. Hindî ev camêre bi xwe li şolî jî digeriya, li dev vî wêhe wêhe çi şol dest nediketin. Vekêşa, halê wan nexweş bû, gelek feqîr bûn. Rojekê jinka wî gotê camêra dê here bi xwe li şolekî bigeriyê, Belkî Xwedê rizqekî bû me bidet jinka wî jî jinkeka camêr û helalxor û kemal û merîfet bû. Îna gotê manê min gelek ya seh kiriyê şol bi dest min nakevîtin. Îna gotê dê rabe evrû kejî here navê Xwedê bîne û derkeve. Li gundekî bûn ew gund li ber avekê bû got here qesta bajêrî bike belkî şolek dest te bikevît. Ewî jî navê Xwedê îna û derket qesta bajêrî kir. Wextê gehiştiye bajêrî bû nîvro, ewî jî qesta mizgeftê kir, nivêja xwe kir, piştî hingê bi xwe dua ji Xwedê kirin, got ya Rebî tu rizqekê helal bi rizqê min bikey ku êdî ji yara me jî hema wesa bi rê ve biçît em jî bijîn. Wextê nivêja xwe xilas kirî û duayê xwe xilas kirîn, îna rabû derket, hate hewşa mizgeftê, berê xwe detê tûrkekê li wêrê, tûrkê radiket sehdketê, hizar dînarê tê da, îna keyfa wî gelek hat. Hizar dînarê xwe hilgirtin û bi keyf ve qesta mal kir. Geşta mal ew tîrk dav jinka xwe gotê ev tîrke min dît hizar dînarê tê de. Jinka wî berê xidayê îna careka dî ew zêr dane vê ew tîrkê yê hizar dînar tê de vêca ka dînarê zêrî bûyne kupa wî wextî zêr bûye. Gotê eve ne malê me ye û bo me dirist nîne. Gotê teşkîlê înayne here bewêrê nûke xudan lê digeriyêt yê tengav e. Gotê ew emanetê êkî ye. Îna her wê gavê zelam rabû careka dî zivrî hate derê cam'ê sehkirê çû cam'ê ve berê xidetê kure cihêlekê li wêrê yê dibêt kê tûrkek dîtiye hizar dînar tê da. Îna ew jî çû ber singî gotê kerem ke ev e min porê te yê dîtîn. Îna wextê berê xidayê porê tî dane vê. Keyfa wî gelek hat. Îna careka dî ew pare lê zivirandin, gotê ev hizar dînare bila bû te bin û dest havê te paxla xwe, tûrkekê dî jî îna der ewî jî hizar dînarê tê da, gotê ev hizar dînare jî bû te. Îna gotê ji ber çi, ji ber çi dê va para deye min, ma min çi qencî li te kiriye? Gotê belê, tu mirovekê helalxûr î, tu mirovekê emîn î. Got spêdê babê min 2000 dînar danef min. Got her hizara bike tûrkekî da. Here hizara pavêje derê mizgeftê. Her kesekê dîtin û ew pare bûte zivirandin, bizane ew mirovekê helalxûr e û yê emîn e û bîne digel me dê deyne şûlî jî. Ewal ser avê şûlê nêçîrê dikir, gotê bîne digel me rojane dê yewmiya wî jî deynê. Vêca gotî ev e bavê min ya gotî ev pare te dîtin û tu derketî mirovekî helalxûr yê emîn te bo me zivirandin ew hizar bû te û ev hizarê dî jî bû te. Ev e 2000 dînar. Û înwanê xwe jî dayê gotî spêdê were filan erdî ser avê, ez û bavê xwe yê li wêrê rojane dê te deyne şûlî, hema digel me şûl kew her rû dê parê te deyne te. Roja paştir panê keyfa wî gelek hat, ew pare birine mal, keyfa jinka wî jî hat, gotê Xwedê rizq da, şûl jî ket, roja paştir spêdê çît berê xidetê ew û kurê wî her du yê li wêrê, ew jî da şûlî. Êdî rojane çû şûlî, roj bû rojê halê wî xweştir lê hat, heta zengîn bûy, mal ketiye desta Xwedê Teala rizqekê baş û yê helal dayê. Vêca her kesekî. Yê emîn bît û yê rastgû bît û yê helalxûr bît, Xwedê Teala rizqê wî dê det û dê li ber destî berfireh ket û Xwedê Teala dê roj bo rojê dê halê wan xweştir lê ket. Vêca hindî ke emanet e û helaliye û rastgûye mirovî digehînî te. Gopîtka şemiya bilindtir li dinyayê jî dê serferaz bît û roja qiyametê li dev Xwedê Teala jî dê serferaz bît. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.